Dem baş xwişk û birayên hêja em ê qumbeleke biçûk dîsa peqînin. Gelek cara em êzîdî em dibê 74 ferman. Wexta ku tu dîroka wan fermana dixwînê û tu dibînê birayê min. Carna êrîş hatine ser te, di wan êrîşa de te li ber xwe daye tu bi ser ketî. Te zora dijminê xwe biriya. Me ew jî kiriye ferman li serê xwe. Heger qumbelek teqînik li deverkê çêbibê me ew jî kir ferman. Ferman û ferman û ferman û kevir me danî ser kevire ji bona fermana birayê min. Bi rastî ez fêhê dikim, ez fêhê dikim bêjim 74 ferman. Ez ji xwe fê dikim. Çima fê dikim? 74 ferman heye em di vî halî de ne. 74 ferman heye em bêtifaq in. 74 ferman birayê min hê em nebûne yek. 74 ferman hê me destê xwe nedaye destê hev. 74 ferman hê em ji halê fermana xelas nebûne hê jî em dibêjin ferman bi serê me de. Birayê me 74 ferman eyb e bes em vê îştexaliyê bêjin bi rastî jî. Yan ber fermanek dawî bi serê me de were em tune bibin tiştê mayî jî herin yan jî wek mesela di qewl û beytê me de dibêje serê sera xîret a. Carkê bi hev re xîretê bikişînin destê xwe bidin destê hev ta hûn ji van fermana xelas bin. Û eyb e bes e bê 74 ferman birayê min. Yanî ferman li me rabûn em zanin bi serê mîrê Kora, bi serê mîrê Bedirxaniya, mîrê Botavan bi serê me de hatine yan jî Împeratoriya Osmaniya ferman bi serê me de anîne. Lê mesela 74 fermana ne 74 ferman bin. Birayê min ber sê ferman bî. Alem ji ferman kê ji du fermana ji sê fermana fêm dikê û aqil digirê û ji xwe re tişkî ava kê. Yanî ber 10 ferman bin. Ji 10 fermana me aqil negirt. Yanî miletkî ecêb e. Enzem em milet ji bona çi ser wê erdê maye û çima heye û ji bona çi heye. Yanî ez ê bêm ê wek ser xwe. Ê wek min ji kul û derd û qehrê ê wek we re maye bêtifaq. Yanî çi çi ewa min e yanî çi zembê min e û çi sûcê min e ku ez di ber vanê bêtifaq de, di ber hinkî bêxîret de, di ber hinkî ku bes li mesalihê xwe yê şexsî digerin, li nanê zikê xwe digerin yan li mezinbûna xwe digerin û ne xelaskirina vî miletî digerin ku ez rabim biqehrim û aciz bim û serê xwe li hedaxim. Bi rastî jî çi sûcê me heye û gelek însanê wek me. Silav û rêz ji bona her însanekî bi rêz û bes 74 ferman û 74 ferman û 74 ferman û 74 we Rebbê me di serê me de derêxist. Yan bibin yek, destê xwe bidin destê hev ji van tişta xelas bin yan jî bes vê kaskazê birayê min.